Digel Berez Sinan Çiftyorek parlamenterê Dem Partiye Yêwanê li bajêrê Wanê li Bakurê Kurdistanê ev ê mijarê de gotûbêj û nîqaş bikin. Berez Sinan evar baş ceşnawa pîroz bîtin hin xêratin ji bo Kurdistan 24 gavên pêvajoya aştî û çareseriyê baş diçin pêş. Di niha da tiştekî nû heye ku me nezanî bîtin divê cejnê da tiştekî nû hebîtin hin aşikra bikin behez bikin ji bo temaşevanên Kurdistan 24. Merhaba baba. Cezna geliyeme. Ye hemû gelan em pîroz dikin. Her sağ bî. Zor spas bu ve derfet tave. Hêvî armanc dikin ki ev cezna de 2025 ya Ramazanê ji bo geliyeme bu vekemên sedema aştî û aramiye. Me guhda ser em bên nûçeyê Kurdistan 24 derheqê pêvajoyê da yani serlêdan baş e, serlêdana partiye ger her daim hebe. Serlêdana partî em bên serlêdana hevdî bikin, ceznê xwe pîroz bikin, ev gelek giring e. Destê hevdî bigirin, biratî û aştî bixwazin, ewna mixabin bêguman giringin. Mesela evet de pêvajoyê da ew mehek derbas bûkin nav lêkirin, gotin pêvajok heye. Lê qeneta me heye ki ew pêvajî berê vê salekê dest pê kiriye di navbera dewletê û em bên Birêz Öcalan da. Daxwanek hate dayîn gotin Öcalan bana partiyê xwe kir, got çek berdin ve xwezî fesî bikin. Lê li vê vir da devlet her daim dibêje ki ger PKK çek berde xwe fesî bike. Alî PKK dibêjin gerek ki me gavek avit, serokê me Öcalan gavek avit, banga me kir, em wê bangê giring dibûnin, em ê gav babijin. Lê belê em pêşiya xwe bûnin ka devlet plansaziyeka wê heye an tune ji bo mesela Kurd, bu mesela Kurdistanê ji bo çareserkirina wê. Divê lê de navê pêvajo emanî bêjin. Pêvajo bê nav e û bê navber e. Navberê de tuşuktine heye nahe. Heye se eger navbera em bêjin devletên PKK da yan Öcalan da haye me lêtine. Ama ra giştireka tuşek nav lê nekirine, navber diyar nekirine. Ev tiştek ciwan e te got heta niha pêvajo bê nav e. Navek ji vê pêvajoyê nehatiye danîn. Çi ji alî Dem Partî be, çi ji alî Desthilatê be. Lê bê navber e yani didûme. Berdewame heya niha. Pirs eveye Berez Sinan yani ev mehek zêdetir e derbas dibî li ser banka Abdullah Öcalanî ji bo çekdanîna PKK ji bo xwe helweşandina PKK. Lê heta niha yani tiştekê kirdarî li berçav nayê dîtin ji bo vê yekê ku PKK çekê xwe danêtin, xwe helweşînîtin. Ji aliyê dewletê ve jî îtir dibêjin tiştek nayê dîtin, tinê axiftin hene. Yani dewlet jî heya niha daxwaz ji fraksiyona xwe nekire, ji parlamenterên xwe kir nekire di nava parlamentoyê da vê babetê nîqaş bikin ji bo vê çendê ev babete çarçûveyeka qanûnî yasayî werbigire. Niha pêvajo dihêla Dem Partiyê da, dihêla Kurdan da bi nav û bi navber e. Kurd duyên bira navê pêvajo lêkirine, devlet lê nekiriye zatî, divê pêvajo tune devlet. Hêla Kurdan da em bên navbera pêvajoyê heye. Daxwazê wanan armancanin ger devlet gav bavije. Mesela Kurdistan kabul bike, Kurd kabul bike, mesela Kurdistanê bîne meclisê kur û fere bê nîqaşkirin ji bo çareserkirinê çi ye çinine. Gava yekemîn gerek derheqê ziman da gav bavije. Gara yekemîn destûra bingehî di rojevê de gerek hebûna milletê Kurd bê qebûl kirin. Yani hêla Kurda da nav zê heye, navber zê heye. Lê hêla devletê ne diyare. Devlet hîn jî metirsiyê digire li ser mesela Kurdistanê. Yani bang emel devletê re, devlet gerek serî da ew 100 saline her daim mesela Kurd ji bo devletê bû metirsiya wî. Gerek tirsê li mesela Kurd êdî nestîne. Eger daxwaz dike, armanc dike ki bi rastî bi Kurdava aştiyê, biratiyê vek em bêjin nav xwe li hundir li dervayê sînor bihêz bikin
Gerek naveki lekin gerek ki باشه Fransızca ki کاک diyar سینان bikin. کاک سینان اگه کرتی بۆ من بەحەز بکەی دەولەت دخوازە چ جۆرە ئاشتیەک هەبیتن چ جۆرە پێواژوەیەک هەبیتن و کورد دەم پارتیژی دخوازیتن چ جۆرە ئاشتی و پێواژوەیەک هەبیتن یعنی هێنج هەفتوو فێمکیریە هەنگ دخوازن و یەک ڕێ هەیە Niha aştı başı zaten 40 salın deven aştı birati. Ne olsa. Dem Parti veken ben bernama ve sereke daha ve sereke aştı. Lebele boça aştı. Aştı tarafla hevdik ne olsa. Demek mesele ki hem dem bir aştı çeve. Mesele çiye? Mesele Kurdan ha Kürdistan ya. Devlet derhak ve de kattıştaki diyar nakiye çavu devlet mecli devlet her izleden lühündür Kürdistan'a Tamam, Kürdistan'a Keksina. bakur lühündür Zaman Türkiye ev bu. zedetir lühuseriye rojavaya من گوت دولت دخوازه چه جوره آشتیه که بیتن یعنی دم هش دولت دا ده هش ده سلاطه نهایا ترکیه دا بجن اردوغان و اک پارتی و مهبه دا دخوازه چه جوره آشتیه که بیتن لگوری پیوان آوان devlet ak enfam dikin ak eteği geliştirme eve debece ki ve ittifaka cumhur bırak Kürt 5 şert u merç ev çel salın dest bir çaka kırına ve berdin Öcalan ziguan berdin berdin paşi emeli binirin yani hela devleti da tişteki fermi tüne tişteki veken ben nüviski tüneye tani bira Kürt çeki xuberdin peke çeki xuberda paşi emeli binirin باشه هنجی وکدن پارتی ککسینا هنجی وکدن پارتی دخوازه جی پککی دکن به شرط و مرچ چکی خودان نو خو هلوشینن Naha ev mesela çekberdane mesela PKK devleti ve nabere Öcalan da ya. Öcalan bankır. Go çekberden le çek mesela çekçiye encamın sedam ne encame. Sedam çubu çarasterkirina psikreka kurd bu. Lebele çekberdan Goten berdin ev çak mesela Kürt mesela Kürdistan'ı bir tazi bir vekili de hambeza devleti ya. Devlet defa aleyhi de kat tişteki nabejiye. Tişteki beje. Keksina. Belki işarete gibi de belki emi mesela emi zamanı Kürt bakın zamanı perverdeyi. Ne olsa? Keksinan. Ev gaveke. Bele. اگه کرتی یعنی شروعکاران انالیزان شروعیا گوتارا یا مجن بانکا اوجلان کریه گوتیا اوجلان جپکه که را گوتیا به شرط و مرج چکی خودانن چکی بردن خو حلوشین لی پکه که برسف دایه گوتی ما شرط هنه ما مرجی هنه حتی نهاجی نه چکی خودانه نه خو فسخ کریه هین وکدن پارتیه و داخل جکریه که کو به مرج چکی خودانن جبو و چنده بنگاون آشتی بر بپیش و بچن Gel spas kim na seri de az ve Dem Parti ne afın az Dem Partili vekili Dem Parti meli Parti Komünist Kürdistan'ım. Ben kanım derak ben Nirina Parti Komünist Kürdistan benim zaman kanat me eve çave PKK zil Xusteriya Rojavaya çave devlet zil Xusteriya Rojavaya pevajiya Kürdistan'a Bakur leser Xusteriya Rojava demeşe devlet live deri ne gije encame ki katı şekil diyar nake Gumana me evek sive düsve em bejik Xusteriya Rojava statüya ve hatta kabul kirin bir fermi ev şer devlet ebe zati pevaji tenev منابل نکرو منگو تو پسکرکا کردیا هر تش خلاص بیه. قناد همی چاوی پاکیزی لخوستری روزا Tamam. اگر خوشازه روزا بخوادی ستاتوه او قناد هر حد گا باوجه لی بانگا و جلان او قناد مزی چک ایری میاد خو تمام کریه گر به بردان اما شرط و مرجوان ده به بردان دنابر وان دولت ده چیه چنو زنه او مثلا وانی تایبتیه. برس سینان چیفتوارک پارلمانتار دم پارتیه وانه لباجرت گلمه و گلکی سپاس فین هر هبن از گلکی پی خوش بوم